Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, îro rawestgeha me gundê Bênînê yê girêdayî Pasûra Amedê ye. Em ê niha bi hev re berê xwe bidin nava gund ka ew ê dîmenê çawa derkevin pêşiya me û li vî gundî jiyan çawa diherike em ê bi hev re lê bigerin û bibînin. Xalo merhaba ji te re. Merhaba serçava. Serçavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Abdullah. Xalê Abdullah. Tu zanî em îro hatine li gundê we digerin. Em bûne mêvanê gundê we. Ser û çavê te nêşe. Ketiya serê baş bûye ew jî. Tu zanî xalo îca em dixwazin gundê we nas bikin lê hûn ê bidin nasîn bi me. Mesela xalê Abdullah çi kiriye, jiyana xwe çawa derbas kiriye, niha çi dike? Feqîrî bûye em xebitîne, me rêncberî kiriye, me paleyî kiriye, me çi bêjî kiriye. Lê wê çaxê wek ena nebûye. Me paleyî dikir, debir dajot bi desta çiniya, me patos dikir. Ewil me gêle dikir. Dema gêrê tu te bîra yanî tu jî wê demê hebûyî ne? Devê gaya me 5-6 heb heva girê dida û me gêle dikirin heta êvarê 5-6 roja me hêna girîçkî bi zor perçekî. Îca de wek ena bîçer û filan tune bû. Wê çaxê. We çi gêrê dikir mesela genim, ce falan yan tiştê wisa? Genim, ce me her tişt. Heta berê feqîrî bi genim û ce jî îdare nedibû garis dajortin. Garis çemda dajortin av didan. Me av dida garis çiniya wî û wî bû her hesil bi zor îdare dibû. Tune bûn yanî lastîk tune bû însan bike piyê xwe pêxwas bû çermê gaya dikirin. Xalo niha ev lastîk îca çiqa biha bûne marqeyê dinyayê îca çav berdane va lastîka. Erzan bû pere tune bû wê çaxê feqîrî bû lastîk ji xwe tune bû peyasê de. Lasîk peyasê de tune bû. Çermê gaya dikirin. Çermê gaya şerjê dikirin. Çarox digotin ji ware ne? Çarox, çarox. A îca ew jî her kesê nidabû çêke westayên wan hebûn. Me dibir ba westa, westa çê dikirin û hê miletê dikir piyê xwe. Ya wala wisa feqîrî bû. Ya gelekî qewîn bû ne wisa çarox? Ê na wala qewîn nebû. Ew axir û qeşayê de ji xwe nikaribû. Tu derxî her êndir bê dibû cemed nediket piyê meriva ji xwe. Hişk dibû. Ancak havînê ne? Havî, ê havînê ji xwe nedibû, germ bû. Ê zivistanê sar bû, havînê germ bû. Li kîjan demê de dixist piyê xwe? Cemidiya, zivistanê cemidiya, hişk dibû. Wexta tîpçe indir bat hişk dibû ha. Ji xwe agir tune bû, sobe tune bû, kuçik bû. Hevkî qoj davê dinkê yek li viyelê, yek li viyelê, yek ji singê wî da. Kulfetê dinê qe agir nedidî. Nedidî yanî bi hêsîrî bû, pir bi çaxê feqîrî bû, pere tune bû. Bîna ena ena gundkî qasê malkî qasê gundkî wê çaxê ye. Ew wê çaxê tişkî tune bû, dirûn bê xêr. Gund hindik bû. Lê tu dibê dîsa jî xweş bû ne? E wela dîsa jî yanî ew feqîriya wî wî nanê ku me dixwarin ji me re bi tehm bû. Ena yanî em xwarin bol e jî de tu li dî ser sêniyê tehm tê tune. Îca gundê we hinekê morin ser gundê we jî gundê we niha çend mal in bêhtir te dî têkiliya gundiya bi hev re çawa ye? Ana belkî 50-60 mal derva ye dîsa dora not mal 80 mal zêde ye texmîn dikim. Ya na texmîn di wê dewrê de dora not mal heye gund. Pir jî li derva ye. Ê çawa têkiliyê gundiya bi hev re çawa ne? Ê baş e de gund bi hev re derbas dike. Wek berê xweş nîne. Yanî her kes mala xwe ye ê din. Xalo ev çi meselê mesel berê te dî ewqas hemû tiştê xwe bi hev re dikirin. Însan kî bata gund temamê wan em çûn dîwana wî, wî ji me re digotin, mesele digotin, kelam digotin. Îja ena ê din yek nare. Televîzyon heye her kes ji xwe televîzyona xwe dinêre û ew pîreka xwe mala xwe de rûdinê. Piştî ku teknolojî ket nava jiyanê de û têkiliyê jiyanî û civakî qut kirine. Xalo, îca em dixwazin xaltîkê li wê li hemberî me rûniştiye. Em dixwazin bipirsin navbera te û wê çawa ye û emrê xwe çawa derbas kir bi hev re. Baş e. Tu zanê li vê herêmê gelek mêr tehdîyê li jina dikin wisa neheqiyê li wan dikin. Çû ena bera tehdeyî tune ew li me dikin. Berê te jî dikir? Lê berê mêra li wan dikir îca ena ew li mêra dikin. Te jî kiriye te te ka were ser xwe de wisa bi gelemperî neaxive. Bi me nebiye. Em ê em ê ji xatî bipirsin ha. Erê pirse. Xatî mervê me ye lo me me tehdeyî lê nekin. Qey qey tu tirsiyaye na xwe te qes te jî kiriban. Erê erê. Baş e xalo gelek spas mala te ava. Şa cî berê. Mala we jî ava be wek hûn jî hatine gundê me em jî pir teşekur dikin ji we re. Xwedê ji we razî be. Xaltî merheba ji te re. Ser çava qîza min. Ser çavê te nav gulan bê, tu çawa yî baş î? Çim Xwedê înşallah emrê we dirêj ke û bi xêr hatin ser çavan. Gelek gelek spas dikim. Navê te bi xêr? Navê min Hesîbe. Xaltîka Hesîbe. Tu zanê mîro hatine gundê we dikirin. Niha min rasta xalo jî hatin kaloyê te. Me hinekî pê re sohbet kir, îca me got em silavek bidin te jî. Ey qurban ser. Îca em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikî. Xalo hinekî behsa xwe kir, behsa jiyana xwe. Lê em dixwazin tu jî bêjî te emrê xwe çawa derbas kir, niha jiyana te çawa ye? Min emrê xwe xweş nedî. Ewallah. Ez gênc bûm, hevkî di hev sebî me bûn, birêm rehmet kir, gênc bû. Dey me li ser Serê te sax be. Çiqa dihele. Piştî wî lawikê xwe min zewicand, ew jî çû şekir xestelixiyê. Ewa qîzika wî yetîme di hundir de. Diya wê. Serê te sax be. Bira hevkî min jî bîna viya lawikê min bû, Xwedê emrê bike wan. Ew jî çû ew kê Antalyayê, ew jî di asansorê de ket rehmet kir. Yanî min tedaya ew nediye feqet min aziya Xwedayê xwe diye. Aziya Xwedayê xwe min diye. Hê jî di aziyê de me, hê jî di aziyê de me. Bêguman di yanî êşeke gelekî giran e jibîrkirina wê jî ne mimkun e. Em em sebrê dixwazin ji te re. Qurba Xwedê emrê we dirêj ke. Ah Edirka wala. De îca anha dema te çawa derbas dibe yanî li ser van gotina jî mirov naxwaze êdî pir te ew ku bide axaftin ama. Wala hemdê Xwedê baş in hemdê Xwedê em gundê xwe dane. Zarokê te niha li derdora te hene wekî din yan na? Wala zewicîne ji xwe çûne derve. Li ku derê dijî? Diyarbekir de ne qîzim. Tu û xalo tenê ne li vir? Bûka min jî ew wek min got dayê lawikê rehmet kir. 30 sal ke emrî Wana qîzikayê ye ew jî izilî ye. Ena min got qey ew hemsîra me ya tê lo. Min wêna we baş nas nekir. Û min got ser çavê. Tu li benda hemşîrê bûyî qey? Xêr e qey nexweş ji bo te ji bo keçikê tê? Ji bo keçikê tê. Ê min jî çok dêşin de li vêr ber vê hêşê em newêrin herin toxtora jî. Em dê hêş bigîme em werin eva qîzika me nexweş e di hundir de. Ew jî ji riyê min tişkî bibe. Erê wala niha rewşa nexweşxana pir xerab e ji ber ku tijî nexweşî ne. Newêrin herin û em jî sekîn ne hêviya rehma Xwedayê xwe. Hêvî dikim ku ewkek yanî avek li vî agirî bê û tenduristî bin êdî. Baş e xaltî gelek spas mala te ava em zêde te newestînin. Çavê min ser çava. Gelek spas mala te jî ava bi xatirê te. Çava oxir ser çava re. Xalo merheba ji te re. Merheba serçav. Serçavê te neyşê tu çawa yî? Bas, spas, spas. Navê te bi xêr? Navê min Huseyîn. Elî Huseyîn. Tu zanî îro em hatine li gundê we digerin. Dixwazin gundê we nas bikin, dixwazin şêniyê gundê we nas bikin. Wisa canik û camêrê ku em rasta wan tên em bi wan re sohbet dikin ew jî behsa xwe dikin. Em rasta te jî hatin dixwazin tu jî ji me re devê tûrikê xwe veke ka wê çi jê derkeve. Serçava ratine, gelek bas dikin. Wala em ê bêjin çi? Behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike, behsa gundê xwe bike. Heta nika baş bûye ji pê de jî hema pêşeroja me de ev baraj meselesî, baraja Sîlvanê. Gundê we jî jê bandor dibe? Belê em giş yanî giş em jiyana me Di bin de dimîne. Em bin de dimîne. He. Îca wala gelek em ne em naxwazin em Di bin barajê de bimîn gelekî. Ev arazî me kompîle hemî di min de dimîne. Em ê artix ji vir goç bibin herin kê derî îmkanê me jî yanî daha doğrusu tiştê ku bide me jî. Niha mesela ji kengî ve talûkeyeke wisa re rû bi rû ne ev demek çiqas demek ku te dî di rojevê de ye ev tişt? Vayê nêzîkî 5-6 sala ye ji me re heta gotine tu xebatekî nekin, jiyanekî pê ek nekin. Û Xwedê zane yanî em jî em ê bêjin çi em ê em ê carkî nê hê ji vir guş bibin hê herin jî ka dinda xanî lêkin veya ta herin bajara bi me daha guş tê. Xalo mesela te dî ez bawer im gelek gund ne tenê gundê we gelek gundê vê derdorê ew ê di di bin bendavê de bimînin. Mesela we gundiya tevlî gundê derdorê û giş we ji bo vê meseleyê we tiştek kir gelo nerazîbûnek pêş ket yan na yan her kes razî ye bi vê meselê? Wala kesekî tu bêjî razîbûna wî heye tune ye daha dorîsî. Ama bay bîye. Em ê herin kulê. Yanî êdî veger tune ye. Zor. Îmkanê ku te dî vê bendavê bidî sekinandin tune ne. Zor. Ê ew mesele wek ew kê çi didin nîşandan yan dibê kengî ew ê vebê bendav yan jî kengî vala bikin tiştêk wisa heye? Heftekî dero berê ji xwe temelê wê ê kavêtin. Açilişa wî kirin. Sala hatî herhalde gorî gotinê wan gorî gotinê baqanlixê ew ê saka min vî çavê pêşiya avê bigirin. Êdî ji bo ji bo mesele valakirin, tahliyekirina gunda çi qas dem dane we? Ew hêna ti ew kêkî ji me re nake yan li van min goya salka nêvê çavê goya ku pêşiya avê digire. Ê yanî ev ya nizanim rewşeke bi rastî jî ne xweş e te dî nizanim belkî tu li vê derê çêbûye belkî kalikê te li vê derê çêbûne gund wisa Gundekî xweş e jî mezin e jî û jiyan giş wenda dibe yanî dîrokek dîrok dîrokek wenda dibe a rastî çandek wenda dibe ev ya tiştekî pir zehmet e a rastî tiştek. Min şexsen bi min pir zor e. Ca mesela hûn hûn difikirin çi bikin piştî ku te dît bin avê de ma ev der? We tiştek çawa dayiye ber xwe pêşiya xwe? Tiştek ne diyar e. Na. Ê wekî dê em dixwazin te dî hinekî behsa gund jî bikin. Erê bi talûkeyekê wisa re rû bi rû ye lê heta îro ev gund çawa li ser piya maye, têkilî çawa ne, jiyana xwe çawa derbas kirine şêniyê vî gundî. Hinekî em dixwazin li ser te dî û parvekirin û çanda gund hinekî em biaxivin. Çandê me me ajotinê genimê ye, cihê ye. Heywanciliq e. Tiştê ew e. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Gelek spas, min jî bi xêr hatin, serçavar hatin ji xwe re were serçavar. Merhaba ji te re. Ser çava bi xêr hatine ser çava re. Nav xêrê de bê gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Ebûzer. Xalê Ebûzer, em hatine li gundê we digerin, dixwazin gundê we nas bikin, dixwazin şêniyê vî gundî nas bikin, jiyan li vê derê çawa diherikê, têkilî çawa ne, em dixwazin yekî fêr bibin, nas bikin îca kerem ke te ji me re çi bibêjî? Ser çava re hûn xêr hatin ser çava re hatin. Jiyana me em hinek jê li îşata da ji xwe jiyana xwe wisa didomînin. Hinekî jê di gunda heywancîliq û çiftçîliq yanê genim, cê, tiştê wisa belê wisa kî jiyana me dimeşe û gund jî ev peye gundê me sed mal e bi vî newey û têkiliyê me bi rastî baş in jî ji hev re em baş in yanî tu xirabîkî di nava gund de tune yanî em tu bi hev re xeber jî didin diçin malê hev jî yanî germayî heye di gund de. Ew ya pir muhîm e tu zanê ji ber ku te dî berê temam têkilî wisa pirî xurt bûn di nava civakê de lê. Bi van salê dawiyê de bi taybetî te dî ew têkilî ya di nava civakê de qut bûye. Mesela em diçin hinek gunda malek li wî seriyê yek li wî seriyê çûnûhatina wan jî tune ye, têkilî pir qels bûne ewk bûne. Heke ku ew te dî têkiliya germ hîn li vê derê hebe bi tişek pir xweş e. Heye li gund yanê tabî kî yanê em bêjin pir ew Wisa ewk nine yalnız têkiliyê me bi hev re çê dibin yanî em çiqa bi hev re dilgiran bin jî di rojê giran de em tên ba hev di şîn û şayiyê hev de ne. Em sorinka me gund bi tevayî hebe em bi tevê hev rûdinên çizmî sitkên wan tişta di gund de sorinê mezin çê nebûne heta bi îro. Baş e malî ava gelek spas û derbasî bê. Serçava hûn jî bi xêr hatine serçava re. Spas. Merhaba ji te re. Merheba, serçava bi xêr hatin. Serçavê te neyşê, gelek spas. Tu çawa yî? Sax bin, spas dikim. Hûn çawa ne? Wala em jî baş in, kêf kêfa me ye. Em hatine îro li gundê we digerin. Em dixwazin gundê we nas bikin, em dixwazin we nas bikin. Îca hinekî tu behsa xwe û behsa gundê xwe û behsa jiyana gundê xwe ji me re bike. Serçava re hatine. Navê min Seyîdxan e. Serçava. Ji vir im. Em qala xwe ya çi bikin? Em jî. Mesela te emrê xwe çawa derbas kir, tu niha çawa dijî, dema xwe çawa derbas dikê, bi çi re mijûlî? Li gund jiyan çawa di herkê wisa bi giştî hema? Wala li gund jiyan çawa derbas dibe? Em ekîcî nin, çiftçî nin, heywancîliyê dikin. Niha hûn çi diçênin bêhtir li vê herêmê? Em pirê jê genim, ce, Heywanciliq e û a van tişta ye. Em jiyana Niha li gel gelê gunda êdî ew ka. Min jî te bajara da di ew ka înşata da ne. Erê ji xwe em diçin ku derê ciwan tune ne li gunda. Em ciwana nabînin ji ber ku hemû diçin bajarê mezin ji bo kar û xebatê. Wala ew e ku ber memleketê me tişkî tune, fabrîqe tune ne, tişkî tune ne, mecbûrî ji xwe diçin ewkê. Ê li ve li gundan hat te dî berê gelek sewal dihat xwedîkirin. Lê niha em diçin ku derê pir hindik yanî êdî ew sewal xwedîkirin jî hema bêje li ber xelasbûyînê. Her yekî wisa belkî çêlekek wan jî çend heb bizinê wan tiştê wan hebin ji bo debara xwe ye malê tenê. Ew ew çanda te dî heywan xwedîkirinê jî ez dibêm hindik maye. Ew jî pir hindik maye. Ew jî ber çi hindik maye? Torbekî yem çiye 120 milyon. Yanî kîloya kayê 700 800 milyon e. Milyon kê ê kayê çawa ekî jî Kîloya kayê? Eynî wisa kîloya kayê. Çima wiqas biha ye? Ya wela pir biha ye nizanim. Ê mesela hûn çandiniyê dikin ya ma kaya we tune ye têr nake. Ê kaya me ew hinkî ya têr dike hinkî jî ji xwe mecbûr distînin ha. Ji ber wî yekî dinê heywanciliq jî diqede ha. Yanî xwedîkirina wê êdî pir biha bûye li gor ku tu dibêjî. Pir zêde biha bûye. Îro Yanî kar û xisara wê di hev dernakeve. Hev di kok ji xwe kok hev dernaxe. Çêlekî tu ana difiroşî 4-5 milyar livra di sê milyara ji xwe dixwe bi yem û kayê. Yanî milet perîşan bûye nizane çi bike dinê. Wala zehmet e naxwe. He wala pir zehmet e. Ê wekî dî mesele tu dema xwe çawa derbas dikê rojane, têkiliyê wê derdorê çawa ne, te dî ew berê şevbihêrk hebûn, li hev kom dibûn, sohbet xweş dibû. Niha tiştêk wisa heye, parvekirinek yan jî tu te dî wisa tiştê çandî hene yan na? Ew a berê pir nemaye, heye heye lê kêm e. Gundê me dîsa normal e. Ku van televîzyona ji derketine her kes mala xwe da rûdinê û televîzyona. Mala xelkê xera kir televîzyon. Wala ew e mesele ew e. Hişt ku ew parvekirina civakî hinekî qels bibe ne wisa? Eyne. Berê li hev kom dibûn çîrok digotin, dîwanê dengbêja li dar dixistin. Berê pir xweş bû. Ana jî her kes di malê xwe de ye. Ê baş e gelek spas Maliyava. Ser çava re spas dikim, ser çava re hatin. Merheba ji te re. Serçava. Serçavê te neyşin. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Ez jî baş im gelek spas. Navê te çi ye? Yasîn. Yasîn tu çend sal î? 15. Tu nizanî 15 bi kurdî çi ye? 15. Ê tu çima kurdî nabêjî tu dibê 15. Ay ay. Yasîn tu zanî em îro hatine li gundê we digerin. Em rasta we hatin me gom silavekê bidine va ciwanê xweşik jî. Îca em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikê ji me re, tu rojê xwe çawa derbas dikê, rojê te li nava gund çawa diçin, hevalê te hene, hûn çi dikin bi hev re, hinekî behsa wê bike ji me. Em nav dawara ne. Em em dawara dibin çem. Nexwe tu bûye xwedî kar. E. Tu çi dewar piştî wekî din? Wekî din em çin axira kaya wan tiştên rot dikin û piştî wan em çinê ji xwe hinkî dileyîzin. Mesela hûn çi lî hûn çi dilîzin? Hema çev em bileyîzin. Hema navê çend lîstika bêje ji min re ji ber ku ez nizanim lîstika. Yek devkêlê ye. Yek. Ser devkêlê çawa tê lîstin? Sê heb kevra didî qarşî, sê heb jî didî alî wî alî û tu kevra lê dixî û em so. Dîsa kevir davêjî. Û em sobê leyzin. Mesela ev lîstik bi çend kesa tê lîstin? Hema du heb e, çar heb in. Bi du heba jî têr dike tu dibê. Ê hûn zarok gelek hene li gund? Hene. Mesela çend zarok hene li gund di emrê te de hevalê te derdora te? Wellay qas zanim 20 heb, 30 heb hene. Na xwe hûn aciz nabin nava gund ne? Na. Mesela hûn hûn her roj tên cem hevdu ev zarok? Na. Canan tên canan. Çima? Nizanim. Tu tu diçe dibistanê ne? Ez cana çim. Cana naçim. Cana naçim. Li gor kêfa te ye. Ê çima wisa? Ê ma tu tu di polê de namînî wexta ku tu naçî? Na. Tu ji dibistanê hez nakî qey? Wala cana hez dikim, cana jî em hez nakin. Tu jî her tiştî carna hez dikê, carna carna diçê, carna carna dike, carna nake. Ê baş e wala li gor dilê xwe ku heke ku ji te re biqêde ê baş e. Spas dikim Yasîn. Ka min ên hevalê te wê çi bêje ji me re. Tamam. Ji te re jî merheba. Ji te re jî merheba. Gelek spas. Navê te çi ye? Yunus. Yunus, tu çend sal î? Ez 13. 13. Hûn hevalê hev in ne wisa? Bi hev re ne. Na ew ji min meztir e. Na na, yanî hûn di jiyanê de hevaltiyê dikin bi hev re? E. Ê tam tu jî hinekî behsa xwe bike. Mesela wî behsa xwe kir ji me re. Çi dike, çi nake, ji me re got, îca tu çi dike? Em em û Sevî em ji xwe dileyzin, xwara dileyzin. Em bi hev dûra baz din dileyzin. Tu jî diçe kar mar, tu karekî dike, mesela hevalê te got em diçin ber heywan, çêleka wan filan. Gava sira me be em dikin. Ha hûn bi dorê dikin? E. Ê mesela di gund de çend kes hene yê ku bi dorê dikin? Ê me 15 hene. 15 mal e. Mesela tu kî hûn bi dorê diçin ber wan? Ez û mala me, bavê me wan yani. Hani di malê de her kes bi dorê diçe ber heywanê xwe. E. Yani yê gund hemû li hev kom nabin ne? Na ê 15 heva kom dibin. Ê tam mesela wekî din mesela heftê çend car e dor tê te? Heftê de nayê, du hefte carkî tê. Ha, du hefte carekî. Ê baş e, ne zehmet e. Ê wekî din mesela du hefte carekê tu diçe ber dewêr tamam. Wan rojê din tu çawa derbas dikî hinekî wisa tu behsê bike ji me re. Carna ez hîkaye dixwînim, carna li mal. Ji xwendinê hez dikî? E. Pir baş. Tu kurmancî tiştê kurmancî jî dixwînî? Na. Tune ne li derdora we? Pirtûk mirtûkê kurdî qet nayên ji we re? Na. Hadi ya. Xwezî me hinek bi xwe re anîbûna. Belkî carekê din werim ji we re bînim. Dibe? Tu hez dikî? Dixwazî bixwînî? E. Tamam. Bila soza min be. Ez dîsa carekê ro ew ke xwe rêya xwe bi vî gundî bixwim ji we re pirtûkê kurdî bînim, kurdî jî fêr bibin. Tamam. Tamam? Tamam. Gelek spas. Spas. Halo merhaba ji te re. Merhaba, gelek merhaba. Hûn xêr hatine. Gelek spas, maliya va navê te bi xêr? Navê min Hecî Ubeydullah. Hecî Ubeydullah. xwe navê te giran e. Tu çawa yî baş î? Saxî Xwedê ji razî be hûn jî baş in selamet in. Walla saya canê te em hatine bûne mêvanê gundê we îro li gundê we digerin ser çavê te nêşî. Dixwazim gundê we nas bikin, jiyana gund çawa diçe hinekî ji me re bêje. Gundê me baş e, berê avî bû, titûn mitûn me dajotin. Ev titûn qisatma çi bû qota çêbû milet pirî emeklî bûne û ena jî dev em tene mene dajo sê hevşêlek mêleka xwedî dikin. Kengî kengî titûn çandina titûnê? 90 dortê vi de titûn rabû. He qota. Çima hîn jî li gelek devera diçênin? Yasax e ew nikî ciya qoz li wan dera dajon ew jî. Na na li li derdora Licê jî em çûn çend gundan da. Ew kin ew tunê îçimê ne ew ê mengene dikin îçim. Tunê îçimê ne cixare ji bo cixare yê me me da tekelê dewletê insan. Ji bo çi mesele qedexe kirin? Her halde titûn ew zêde bû dewletê êdîn dev jê berda miletê êdîn dev jê ew kirin di qota sîstemî çêkirin qota jî ew ê ku çaxê cizanê wan hebûne emeklî bûne ew xwe jî emeklî bûne û piştî wî 2010 vir de mesela dolmîşê me em dolmîş par firot ena li mal im. Êdî bêhna xwe diwerdî. Wala em bîra xwe din. Erebekî me sandî ez cara îçmîşkî vebe em cî de darin. Tu dolmîşê diçû ku derê diçû navçê? Qulp Diyarbekir dişixulam. Li gund dişixulam. Paşî jî qulp bû kooperatîf birleşmiş jê bû ez salkî ji wê mam. Û min hêrî ji ma nabe. Ez li Diyarbekir dimam hewiya min nedat wala min erebe firot ena birêm ketiye cihê min. Yekî ew biçûk e ew ji wê baş e ena ji xwe dişixule. Ê tu tu çi dikê li gund mesela tu niha debara xwe bi çi dikê? Îşkî ez nakim. Em li mal in û sê heb dewar hene em bi dewara dinêrin û Û êdînî ber sobê em rûdinê başqa çi. Qawirme yan bol dixwin û misafir kî were ser çavan re erê wala. Ê wekî dî mesele jiyana gund çawa ye te dî? Jiyana gund wala baş e de îşê gund normal e. Tem em dev me birê dajon heya me yana dewara xwedî dikin. Rez mez hene. Erê berê te dî e ka ez xelas bikim. Berê te dî wisa têkiliyê gund têkiliyê jiyana yê gund te dî wisa bi hev re xurt bûn û Te di şev hêrk li dar dixistin, wisa xweş bû. A niha çawa ye? A niha sar e, milet nikî sar e. Yanî van vê nexweşî mexweşî derketiye milet nikî. Erê ev nexweşî bû nêzî salekê ji xwe jiyan hemû wisa derb li jiyanê xist. Beriya wê mesela. Beriya wê wela baş be. Beriya wê gundiya em dişixulîn. Wela em derva jî berê em dişixulîn çaxa em germ û vê paşî 2010 de min erebe girt ez ketim çûm ser erebê. Ez ne deh sala ser erebê şixulîm wela par min erebe firot da birê xwe birê min ser erebê. Wela em jî li mal in îş mişkî tune ye. Zarokê me jî li Batê ne te li Qonyayê ne Diyarbekir in dişixulin ew jî îş mişê îşata da dişixulin. Wela wisa kî. Ê baş e gelek spas malî ava. Teşekkür dikim Xwedê ji we re hûn ser çavan hatine gelek Xwedê ji we razî be. Merhaba ser xaltî. Merhaba ser çava. Way ser çavê te neyêşin tu çawa yî? Neyşî baş im Xwedê we bêle emir dirêj bin. Gelek spas yê te jî navê te bi xêr? Naşîde. Naşîde. Xaltîka Naşîde tu zanê? Tu zanê em kî ne? Em mêvan in. Em îro hatine li gundê we digerin. Dixwazin we nas bikin û gundê we jî bidin nasê. Gelek spas mala te ava. Îj em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikê ji me re. Ka qurba welle ez bêjim çi tişkî di qapayê min de tune ye. Yano zeman kî bîye hebû îro nemaye. Hêşê Çima çû çû ku derê? Hêşa biriya. Piriya min nexweş in li xestane. Gelek derbasî bê nexweşiyê te çi ne? Nexweşê min qelb heye, tansûn heye, şekir heye, kemîk heye. Çi bêjî heye. Maşallah te ji dilê yek nexweşiyê nehiştiye ha te giş li xwe kom kirine. Te gotiye bila dilê yekê nemîne. Xwedê daye la. Gelek derbasî be ên ha tu tu tedawî dibe tu diçe doktoran. Tedawî dibim çim doktor îlac dide tê ena êdin ya. Te jî tûrikekî te îlaca wisa mezin heye? Ê wele de her carê Ku hemû dayikê me erê hema tu dibînî her yekî tûrikek derman bi wan re ye pê digirin. Ê min ji we re bibe bidim. Lê xalo dibêje dibe zû de îlaca bi kar tê. Salek e îlaca xwe li mîş dikim male. Navbera te û xalo çawa ye? Baş. Îdare. Merwe extiyar dibe. Tiştek hebe bêje ji me re. Na wale şikir. Em herin bela xwe lê bidin. Xwedê wê gavê nede la. Amîn amîn. Bûne mêdin çi bêjin ji ew re. Ev qurban. Baş e xaltî gelek spas û tendurist bi hêvîdar im ku rojek berî rojekê tu baş bibê û şifa xêrê dixwazin ji te re. Bin hûn jî bê qeza bin. Xwedê êşa nede ser bisilmana nede ser we jî. Xwedê pêçiya we neyşîne. Gelek spas. Dirêj be, saeta we xweş be. Ez navê min Mûsa ye. Ez ji vî gundî me. Emrê min way 63 sal çêdibe. Wala em di vir de wê bûne, em di vir de wê ixtiyar bûn. Em derdiketin xerîbî jî, em diçûn înşata jî, em diçûn filana jî. Genelde me li vir Ha înşat me fêm kir ew filan çi bû? Yanî em çûn nîska û em çûn hema berê zemanê berê li Diyarbekir jî ev herfiyetê bînaya filan bêvan em pir tê de xebitîne. Ew jî evan araç gereca tune bûn, elete tune bûn. Îja bi tevr û bêra bi giran û mûca bû. Me wî jî me herfiyetê binê bînaya tedî ku du metre sê metre kûr dikin ya. Ew ya jî me çê dikirin. We bi xwe bi desta dikola? Belê wele me bi desta kolaye, me motor bar dikirin. Em dixebitiyan lo ji bo çanda zarokê xwe ji bona ku em pê debara xwe bikin, derbasiya xwe bikin, dinya xwe bimeşînin. Ola ena jî we dem extiyar bûne zarokê me ha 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 way li Enqerê ne, ê ku li Amedê ne, ê ku li filanê ne, kes li vir gunda em evê extiyar mane. Tu ana dinêrî van genca ew ji hêna hatine ku îş îşat mîşat hatine girtin çimkî risî nesîbê me, qismetê me, rizqê me rizq li ba Xwedê ye. Lê belê ana tedî ku di vir de êdî îş tune, ji bo ku îş tune tev derdikevin derve. Ez ji te re bêjim rizqê me wê de çi ye yanî. Em wêsa bêjin. Aha divê kilama dibêje tu kilama dibêjî? Wala deme dengbêjiya derva nekiriya lê evê dawet meweta cana me ew dikirin yanî dawetê berê bê me derbas nedin. Belê. Tam tu ji me re ji stranek bêje naxwe. Hûn çi bixwazin em wî bêjin. Tam kerem ke bêje tu biryar bide te kîjanê bêjî. Em em kîja bêjin? Were ev e govendê bêjin. Ferq nake dengbêjî jî dibe a gelerî jî dibe govend jî dibe. Tu kîjan tu tu niha ji dilê te kîjan were wê bêje ji me re. Lolo kuro dime şara serê lo em qetiya Hey rebeno wele ji qetandinê xuda dor moriya Wela meyro bêşê bikin Bavê sertema mê gundiya Herçî malê ku zengîn bira bidin sê heb çêlek 25 hemêşê çar mecîdiya Herçî malê ku feqîr gelo ji destê wana lo çi qediya Eger fiyeta şara min dernekeve em ê paşeportê xwe çêkin berê xwe bidin bajara Almanciya Heyran dibe em ê li wê derê bêş bikin. Bavê sertema mê îşya hay li minê li minê li minê gidî. Gelek spas ew qas bes bû mala te ava. Çavara hûn jî bi xêr hatine ser çavara. Ser çavara. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava qurba. Ser çavê te neyşe. Spas dikin em baş in tu çawa yî? Baş im qurba hemdê Xwedê. Wela ez bêjim ez baş im e ne baş im. Çima çi xêr e? Ê nexweş im qurba wele. Gelek derbasî be. Kam dêşê wermandiye dide nava milê min. Yanê cûda min pir tune. Ê tu çû doktor ji bo wê? Wellahî ez çûm got emeliyet we newêrim. Emeliyeta çi guatir heye çi heye? Guatir heye guatir heye gire ewale. Gelek derbasî be. Ê çima tu xwe tu emeliyat bo mekî tu baş biba? Wexta wextîn de nekir ez îro din ketime e newêrim. Rih şîrîn e. Çend sal e wisa ye? Wala ez zû da we ene 40 sal zêde wisa ye. E wala. Te emrê xwe pê derbas kiriye. E wala sabîtiyê de wisa ye qurban. E wala. O newêrim me Xwe te têra xwe kişandiye. E wala. O zan ecrê dikişînim ku ez ketim extiyar bûm ez ketim e wala. Xwezî te bi ciwantî mudahale kiribane xaltî. Xwe jê xilas kiriban niha tê rehettir Wala min kêr got era rojî danî got were se bikim e neçûm. Lê o de ma û ma û ma û ene din ez ketim extiyar bûm ê dinê nikarim qurba ha. Nê wey. Xaltî ca tu zanê te min navê te nepirsî navê te çi bû? Navê Mewlide. Xaltîka Mewlide tu zanê em hatine îro li gundê we digerin. Dixwazin we û gundê we tev nas bikin. Ca tê çi bêje ji derbarê xwe de derbarê gundê xwe de ji me re? De ka qurba ka min çi bêjim. Mesela te jiyana xwe çawa derbas kir? Wela lawo wexta me de tinebûn bûye. Me ji xwe paleyê kiriye, nok bûne, kizin bûne, genim bûye, me çiniye. O deka me em çola bûne, zarokê me hûr bûne. Û ev tişt û ev kar gişt bi desta dikirine wê demê. Mam jî bi desta bi mila kir lo me em ketin lawo. Ew wela dase bûn me bi dasa genim diçiniyan, ce diçiniyan. Kizin bûn, nok bûn law me her îşî dikirin. Lê kam çawa kir zarokê me hûr bûn a me li van kuça da daniyan û em ji xwe diçûn. Em dihatin awa ji xwe li kuça digirîn law. Me roy di neqila nan dibir çolê. Me titûn hebû me dikirin. Me me roy di cara titûn daniya me pêva dikirin, me dal diqand, me hişk dikir law, me dikir demeta. Lê me difirotin me ji xwe bi zor pê gêçima xwe sabiyê xwe dikir. A karê me ew bû law. Û îro dinya bûye fireyî la û îro îro her kes îdara xwe dike. Ew wele. Ê baş e qene bi piştî ku ji dest ketin û firehî hebe baş e yanî Ê wele em ketin em ke ji tinebûnê em wê ketine hebûnê ê de nizayê dinî Xwedê dibê çi ji me re. Ew Xwedê ji me re êdin pir hindik emrê me çi maye law. Xwedê emrê te dirêj. Na Xwedê îmanê bide law. Xwedê me neke nava dest û piya. Hûn genc law Xwedê we bêle. Xwedê emrê we dirêj ke. Ê wela ev ya qurban. Mala te ava gelek spas û derbasî be car din. Bara qurban ser çav û sera ratine. Xwedê û pêxember ji we razî be înşallah. Xwedê emrê we dirêj. Temaşevanên hêja, bernameya me yê li gundê Bênînê li vê derê bi dawî dibe. Bi hêviya ku we jî demeke xweş me re derbas kiribe. Heya bernameyekî din bimîn. Xêr û xweşiyê de, dem baş.